Rastî cihê keyfxweşî ye bo van zaroka ev dewlemendê tosa çavan bikin û bo van proje tosa. Rastî biçîka çi guneh xwe nîne ew nizanin ka rati peye nîne ew ê her eyda xwe divêt. Yanî wek keyfxweşiyekê ye em hêvî darîn ji hemî dewlemend e alîkariya van hejar û feqîr û êtîma bikin. Rastî zirûfekê nexweş e jî bo vî zirûfeyê bes biçîkî çi guneha xwe nîne mesela bê cilik bît û ya duyê jî em hêvîdarîn em hêvîdarîn ji van dewlemendê tenê gele gele destê feqîra bigin taybet êtîma. Barken deka veka veva pê çay ve ratibê kirê îcarê xwe nedin. Û ya duyê jî rastî gelek keyfa van zaroka hatiye vê gavê cilik bû kirîn. Xwedê Teala xêra wî bivêsît û Xwedê Teala ecrê wî mezin kir. Û hîn gelek xêr hatin. Ne pêdivî xwarin, ne şert xwarin e. Barke şert cil û berg e, şert îcara xanî ye, kirêya gele deyndar e alem, kirêdar e. Ev rûke em ê hatîn di ha bexşîn bo me cilkê dikirîne gelek keyfa me ev rûke hatî me berheviya xwe kirîn bo eydê me me bar nekir ka kengî em ê bi xwe cilka kirîn em sipasiya bexşînî dikin aha ev cilke bo me kirîne mala wan a ava bit em em hez kirin xelk hemî çav li van a bikêt. Ji wan razî bit. Pitir keyfa me tê ji cilka. Nûke me cilke dixwe ji dilê xwe yê dikerîne. Mala wan ava bit ew ê bexşîn. Em spasê we hemiya ke çi ku em îna tîne cihê. Cihê cilka Xwedê xêra hevalên me binivîsî dan rasta gelê we jî. Em me bi dilê xwe jê kirin keyfa me gelek hat. Xwedê em ê çine eyda Xwedê can em çiklêta kom kom radikin cana ji em miskînî radikin. Ew em hez dikin em hema min divêt alem hemî zengîn bet. Ew ê feqîr bi Xwedê rizqê wî zêde ket. Keyfa me gelek hatî çunka em ê hatîn vêrê bû me zilka biqirîn û hevalê me jî kit hatîn zilka biqirîn û Xwedê xêra wan qebîl biket û îşla bisine biheştê û îşla rojê wana jî qebîl bin îşallah. Gelek keyfa me suka me em ê îna tî vêrê û bû me zilka biqire. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan em wek dezgehê bexşên nivîsîngeha Zaxo ku lîllahîl hemd wel mînne ev sala de me çendîn proje hebûyne. Projeyên me yên xêrxwazî ne. Yek ji wan projeya bêjîn kirîna cilûberga ye bo zarokêt eytam, bêsemyan, ev zarokêt nazdarêt bêbab û herwesa digel wan malbatên hejar, kêmderamed, destkurt. Welhemdulîllah ku em rabûyne di meha Remezanê de bêjîn bi şev û roja di berdewamîn bi kirîna cilûberga bo evan zaroka ku bi şevane em Cilûberga bo nisbeka zaroka dikirîn û her wesa digel çendehan projeyên dî û digel vê çendê de me wekû edet tehdîd nekiriye ededê wan a belê pa em hemî hewldana dikeyn digel xêrxwazên menteqê xêrxwazên deverê bêjîn xwedê xêra wan a mezin ketin eve parîkariya wan a ye û ewan destê xwe daye ber û heta nûke digel me de harîkar in ku em bişên Zortirîn zarokêt bêsemyan û zortirîn zarokêt ev van nazdarêt bêbab û herwesa ewan xêzanêt kêmderamet û hejar. Zaroka cilka bo zarokê wana bikirîn û di vê cejnê de keyfxweşiyê bixîne dilê van zaroka de. Bawer bikey yanî haletekê gelekê muteethir ê ki ji wan kesê ev şeve hatiye digel wan zaroka bêjîn dapîra zarokekê bûye gotî bi xwedê şivê dî hemiyê yanî ê ki ev zarokê me xew neçûye çava ji xweşiya de. Yanî dizanîn ku ev şeve dê hên û ew ê malbatê pare nebûyne heta cilûberga bo zarokê xwe bikirin dubare û sêbare. Gelek spasiya ewan biradera, ewan xêrxwaza, ewan dewlemenda dikeyn yê ku di bo projeyê me yê di xêrxwazî berdewam harîkar bûyne digel me de û Xwedê herdem ber destê hewe û malê hewe bereketê bêxîte tê de û Xwedê tewfîqa we bidetin.